Şevê çiya dirêj e. Ay baba xamina. Behrû bistê hatê qexamara xwe şatî ketiye qama vê dinyayê. Were nerî sêdenga gazî dikî vê bizinê. Wele rast e şêxiyê nêçîvana nabîne. Ay le dengê miya ta şeşxanê li xopanê gelî nayê. Hey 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 Ay ez bi çendî pîr û kal dibe dilger rezî qet pîr nabe. Û Xwedê kî huner ne hesab û hesabdar Ay baba çirî bije çirî çiwe çimaye. Were hesab û hesabdarê dibe çêya pêşê tine maye. Ay çêya paşê sê şev û sê rojê maye. Were ez ê biçe Ay ne Elîmî Paşayê Were ez ê bîr canîkî dermanê aşiq û mehşûqa hev de kutayê Were ez ê bi serê zinarê bilê Ay ay babo ez ê pîde berdayê evdalê wanê gulî berdayê Way hey hey Ay baba çendî pîrûka dibe dilge razî qetî nabe. Ola ez ê çi bêje Ay hey Ay baba çi nabêje Wela ez ê dermanê xwe diheye Xemikê dilê xwe dirêje Ay hûn xwedekî bavê karane kuje ne ker û gêje Ay hey Ay baba çendî pîr û kal dibe dilge razî qet pîr nabe. Neyse denga gazî dike ve bizine. Hey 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 Were em ê biçî destikê govend bigî. Ey baba li hevşîgê vê divinê. Wela îro sê şev û sê roj e. Ay şêxiyê nêçîvana ketî ber xirîna vê mirinê. Wey hey. Ey baba çendî pîr û kal dibe dilge reban qetî nabe. Gotin strana nêrî belû. Bêje ev jî elî qitegê şiyaw ye belkî serrastiya hemî ez nizane ji her car rehmeta Xwedê lî bavê min got bêje ev jî ferdegê şiyaw ye dirêj e gerek e tedî ev qas qitek jî hema şiyaw ye Me gotî tê bîra me. Bes ya dî ji qitekê dî ji he ew ji zehf dirêj e û serhat ya jî he bes ya rastî serhat ya zêde Nav yextê tedî bijî şêxê yê nêçî em çi yê destiyê govend gî hevjîgê vê divinê. Şêxê nêçîvan îro sêşêv û sê roja ketiye ber xirîna vê mirinê. Demek ew î nêçîvanî hingî çi heywanê kîvî me heqil kuştin ew ew dîl kirin vêca wek keyfa heywana ta tê wek bijî hezgû şêxê nêçîvana mirî ye. Navê me bibesna Ew gotiye eslê xwe Şernexî ye eslê ez dewlî mezin bî vêca ma her biya şêdê mezin dikim vêca deng dî ma rastî. Ev hem dayî bîna min besta de li besta de xwe besta ez mezin bîme. Li wê dê tedî emrê xwe gencî bûya xwe hez min li wê dê derbas kiriye. Ez piştî ya çûyî şoxê de jiyan şoxê de ez gundê şoxê de ez tedî niho Swêdê me ez çûme gundî. Jiyana xwe min jiyanek ez gencîniya xwe de 15 16 saliya xwe de min jiyanê xweş derbas kir. Bes ji wê pî ve 15 16 saliya xwe pê ve ez kete nêv jiyanek nexweş a rast. Ez kete jiyanek qehr, êş, jan, nexweş, tengazarî, zilm, zor, nexweşî, dilêş. Ya rast min ji wê pî ve jiyanek zîde zor zehmetî min derbas kir. Min bikeve destê zelamekî nezan de, xeşîm de, ne tişt xwe fêm bike, ne ji însanek hevalê xwe fêm bike. Zilm û zor heyî zemanî zilmekî gelek nebaş e. Ya min şew pîve jiyanek nexweş dît. Ez kete jehegê de, wê qehirgê de. Heta îro jî ez a derbaz dike. Dîsa me wek herca me goye tehna behrê jî me xweş tehna tavî behrê de. Me jî tehnê hin însana de me ji got xweşî nexweşî em ê derbaz kî heta em ê bîmilê. Wekî nîvê emrê me çû hêdî em bîjî nebîjî feyde nake. Bes em mecbûr bî ew jiyana nexweş ji me derbas kir. Heta em ketî ji penaberiyê û em hatî tedî xerîbiya û em hatî nexweşiya dîsa em bê hem zelamê malê em hem bê îşî hem bê dayîk. Zûyî zehmetiya min dîtî ez bawer nake ti jina heye bes kêm e bawer dike hebe. Zûyî zehmetî nexweşiya min dîtî tangiya min dîtî. Ez hem bî dayîk malê de karê malê hem karê zelamê ji derve min kir. Heta min zorgî xwe hêdî hêdî li va muhaciriya va penaberiya min xweyî kir, min mezin kir, min perwerde kir. Elhemdê Xwedê niho zorgî min min gihayî hemî jî baş in, hemî jî xebatkar in, hemî jî pêşketî ne, hemî jî zîrek in. Ya penaberiya ji em ketî penaberiyê dîsa ez bî îşçî, ez bî îşçiyê malê. Ez bî îşçî hem dayîk hem îşçî malê em çûn pambî pambîya alemê heta nîvê şevê em tatî şergê baranê cilê zal ber me nerma. Em tatî remezanê ji me ji rojê xwe li remezanê em tatî mal ji eş em tatî mal. Em tatî hê li malê zelam rêniştî ji nerka firê av dane ser tîpyan ser hingê tebax me hebî tîp ji nebî. Teboxê keçik me hî ne li goma rojî ne çû îş îşî ne ji em ê firê gav danî ser tîpê teboxê germ bibe hema bên pî bifitirê ji. Jî ez Monika her tiştê xwe bîje ji hemî dere cihê resmî ji Monika her tiştê xwe jî bîje zûyî zehmetî ge nexweş min dîtiye. Wekî dî ji piştî hey ez gênc ji bûyera hatî serê min nexweşî hatî serê min ew jî wekî destanekî ye. Niho min gotiye ji heval nivîsîne ji wekî filîmekî ser tê çêkirin hez ku dîsa zam û zorê hatî serê min nexweşî hatî serê min ya min dîtî min jiyan kirî li emrê 14 15 saliyê de ew jî hat serê min niho me hew hew gotiye heval hemiye nivîsiye gotiye me wekî hez ku filîmekî ser çêkin er bîjim he hemê kêm dayîka jan û êşa min dîtî bi. Wece derbas jî kirî be. Niho me derbas kir, me hemî derbas kir. Hin derbas nake, hemî hin têlî nîvê rê nika derbas dikin. Xwe Rebbil Alemîn safetekî welî da me, ew dîgî welî gorolek welî da me, min got ez kerê kesê li xwe neyne. Ez gazindê kesê neyne ser xwe. Xe nebije wela vî jinga he an neqenc e an nebaş e lew îdare nake malê de. Me yanî tiştekî welî neanî ser xwe. Çend bûyer ta serê min jî hina ji min pirsir kir dew cîran min got ne rast e tiştekî welî nîne. Ev tiştê hûn bijîn rast e. Me her hem ser xwe qebîl kir heta me derbas kir. Heta me hatî va penaberiya ji hî piçkê ser me hewî nexweş. Heta niho ji her pit pit û filan heye bes dîsa em guhê xwe nadî wê çendê. Em ketî penaberiyê ya rastî me nexweşî dît. Dîsa me êş dît, me jan dît, me em bî îşçê alemê heta îvo em çû keda xelkê, em çû şixulê xelkê. Ev çû ev bî endama çandê ji em bî hem endama çandê. Ez hem bî endamê komîna Samtê. Ev çû îşa bî komîta îşçiya ji her sê çar ka vikre min kiriya rastî. Ev fekê barê min giran bî. Me hew korî qata min hêdî jî negirtî rast. Ez ji xwe hêdî neçû îş min ez dest kar min berda. Zarok bi fêm bîr me gihan hêdî ez neçû kar min nekarî ji. Û ya komîna Samtê ji ra rastî min hêla. Ez bîye rêveberiya çandê. Me dest sal hevalê min jî got borê te giran e tu nika hem malê rêve bî û hem çandê û hem samtê de me xwe niho samtê kêşve ez dîsa çi kar bikeve ser milê me em ê kêm xwe jî navedî bes boy însanekî giran be ya zehmet e ji mo nikare her sê çav pênc kar rêve be xwey mal xwey zarok xwey filan. Em bêjî êşa me penaberiyê jî dîtî zor zehmet e û gerge jî belkî hemî hevalê me tînin ziman jî bes tê jî nake. Ew nexweşiya dîtî em ketîn embargo, em ketî nexweşî, heqa însanê me te dî hatin şehîdkirin, heqa talanê me birin, heqa tiştê dî. Em wê hemî em serî ve bî jî te dî kitaba tê bi kitab, bin defter, bin tiştekî werî mo nikare her tiştî bîne ser ziman jî bêje. Bes heta îro ji me derbas kiriye em çi bikin em dîsa mecbûrî derbas bikin. Me roja berê xwe dayî vê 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 xebatê vê karê ji em mecbûrî karê xwe ji bibî serî û em mala xwe jê rêve dibî em karê xwe yê çandî jê rêve dibî tişta bikeve ser milê me em jî dikî. Ji dengbêjê demê em zarok em kiçik î dawet li gunda derlibî aîleyên me tê dawet dikirin. Em wekî zarok em çûme nêva govendê de me destê girê me zarokan me ji eyn fekî me hereketê milet çiya dawetil kir me ji eyn eyî ku destê xwe êk dil girt me dawetil kir nêva govendê de yan jî me pişt govendê vel kir ew çêrik û stihanê wal got me guhdarê dikin em zarok î wî zemanî ço fikrê me ço aqilê me em gênc bî em cahîlanî me ew stihan û dengbêjî hemî me li girtin. Me li girtin vê cextê me govend edî bê me ji xwe re ew stihan li girtin me destê ku dûr girt me ew çêrûk ew stihan me ji xwe re li gotin mo fikrê me de mo bîra me de hetan hû jî li bîra me de ne ew tiştê zarokî me hemî girtî ji bîra me neçûne bes yê hema ji niho pî ve serê me de hêdî hingî êş û jan me dîtiye hêdî xwe serê me de nage. Hegî dawa tirkî min e devî to sê şêv û sê roja dawa di devî devî ta ti gotin ina rîş hegî seyê zavar gotin dîwanê de an bîk bîk bîkê gotin wextê bîk danî an payara dikirin an siwara dikirin bin çûn xêlî me jî wekî wa eynî me hereket dikir em zarok helî me hereket dikir wekî dayîka heta me pîve pîve me li girt. Ya dengbêjiyê, dengbêjî em min memleket dengbêjî me nerdikir rastî. Çêrokê dawetê me got em ketin destê dawetê me dikir. Bes hema dengbêjî em hatî penoberiyê. Ji min re meraq wî ez biko dengbêjiyê ez derbikeve û ez dengbêjiyê bêje. Deng bî meraq de. Însanê êş û jana wî heye vê her tiştî bîje hêz dike dengbêjiyê bike xerîbî be faiz çi be. Li vê bîje peçkê dilê xwe ya rehet be piçkê ew derdê dilê wan de piçkê sivik bibe. Li vê wargehê ve deh sal e ve deh 11 sal e min ji dest dengbêjiyê kirî. Hevalê min her hatin gotin min got ez nayê. Welhasil hevalê min bîn alîkar min re got illa lazim e tu bê. Em vê re çû îş em çûyî kariyerê me ji xwe re hercal velorand li got xwedê Tu li zanî strana bîjî were gel me çandê her min jî got ez nayê welhasil ber min da salgî dol ber min da ez hati. Ez hati tev li ewil gotin koma feqiyê teyra heyî te dî jin û zelam têk deyî. Ca hema em ayrî bî yekî koma Miryem Xan me koma xwe cida kir koma Miryem Xan me cida kir em dayîk biri dayîkî em tatî me pirovê xwe kir me vê restahanê xwe li gotin me bernamê xwe çêl kirin me qilîbê xwe çêl kirin û mereqa min gelê lê ya rastî ez bi kev dengbêjî de ew ji min ji dilê xwe de yê xisa elhasela ku ji nama dilê min de ez satî ket nê de me yê dengbêjî. Wek dî Stirhan bo min rehmeta Xwedê lê bi gelê dengbêjî dengê gel xwe jî bes hema min xwe bi ne bandê wî hebî ne tiştekî hebî min hin Stirhanî ji xwe re bigirî. Hegî me hin bigirta ji me temam negirtiye ya rastî me hin temam negirtîne. Me guhê xwe her car dagê şevê me zanî miqamê dengbêjê ça tê gotin, stirhan ça tên gotin. Niho ayla me de ya ayla malbaba min xwe de ji belgî niho tu kom bikî hema kitê wan ne an hemî dengbêj in. Dengbêj vêca dengxweş. Êdî ne hêma deng e. Tu niho biçî grûbkê kom bikî bawer ke ji Xwedê tu niza tu ça guhê xwe dî dengê kî jikê nediyê kî jikê. Jin û zelam têk de. Min rojekê got ya doma min hatî here min gotê ji min got hûn gel ne ez zanî hûn paşketî ne. Min got aîlece xwe bikin kom pênc şeş qerîb û bernama çêkin. Min got ev dengê he mixabin e heyf ev dengê he wenda bibe. Hingî dengê we xweş e. Xwedê aîle hemî deng dengbêj e bes tedî ez bi xwe welî ne zîde dengê min ji zîde welî nîne bes boş e em ji Piçkê bêhna xwe fal ke min derdê dilê xwe dertêxî. Dengbêjî tiştekî boş e. Dengbêjî niho dayikê ji dest dengbêjiyê ye. Dayik hemî dengbêjî bi hera dayikê ye ji. Çimkî êş û jan dayikê kêşa ye. Ev ji te xerîbî ye, pahîzûg e, heyranûg e. Ev dayik li ber lendana xwe de zaroka xwe hêjandiye. Dayik çûye dinyayê ve çûrê ji xwe re stirhan gotiye velorandiye. Hey xerîbî yê gotiye hey ser zalimê xwe, hey ser kurê xwe, hey ser nexweşiya xwe, ser êş û jana xwe. Hemî dayîkê steyhan û ev xerîbû ev deyê xistîne. Pitra xwe niho steyhan jî pitra xwe ya dayîkê ye. Tu niho nêv civakê bigerî jî sêbehî jin steyhan bêje. Steyhan yê dayîkê ne yê jinê ne. Çimkî êşa dayîkê ji her kesê pitir e. Zorî zehmetiya dayîkê ji her kesê pitir e. Ez ê dayîk biço be ji xwe re ço çûlê. Tiştek nezaniya jî te felkê dengê Wê ormanî tat, dengê şûyê avê tat, dengê şûyê xwezayê tat. Hema xwe xwe însan dikare ji xwe re tiştan re çêke. Hey xeyîbî ye, hey dengbêjî ye, hey meqamek ji xwe re ji vê xwezayê li gert, ji vê xweşxweşiyê li gert, ji dengê teyr û tiyara li gert, ji xweşîniya wê avûke heniya li gert. Bes dengbêjî ya rast ne dilê min tiştekî gelek qîmet e. Çimkî dengbêjî çanda me ene kevn e. Ya kevnara bav û kalê me ne. Heger dengbêjî ji destê me derbikeve Te wata çanda me ji dilê min xwe li gor fikrê me wata çanda me namîne. Niha çimkî dengbêj kêm bîne. Hene bes xwe nadin pêş. Em çimkî mixabin belke sada dayikê me li vê wargehê de ji dengê xweş û dengbêjî heyî. Bes hema yê hezgû ji çanda xwe şerm bike. Bije min nayê. Ne wextê me, ne demê me. Ev ne mesela wextî demê. Ev çandek ya me ye. Ve hinda sal e dinya alemê ser vê çanda me destê xwe dirêjî me dike. Eger em çanda xwe xwedî dernekevî kes nikare çanda me xwedî derkeve. Çanda me tê parçekirin, tê dizîn, her kes xwe re dize, her kes xwe re parçe dike. Îca hîva min ji dayîka jî heye, dayîkên dengbêj, yên dengxweş. Qesta çanda xwe bike, qesta hunera xwe bike, qesta ev hez û kemlig û nasnama me ye, ev ne tiştek şerm e. Tiştek wate ye, tiştek civakî ye, tiştek însanetî ye, ne yanî tiştek ne baş e em ji wela em ji çanda xwe şerm bikîn. Wela emrê me yê derbas bî, hegî bî emrî bi emrê me ji derbas bî hêdî em nikarî bê em nayên lê bes em dîsa jî em jî em mecbûrî çanda me ye, ne şerm e ne tiştek eyb e û em tişta ji me bê em ê kî heta em bikarî heta em bikarî tişta ji me bê em ê kî û em bîjî gênca jî werin em ê alîkariyê dî heye dengbêjî em ê nîşakî em ê miqam nîşakî em ê stran nîşakî Gencên me gî bihota tişta dî îro em dewê de ne sibe em mirî em derekî ve çi em êdî bê ev çand ya rastî wan dane bûye gel baş be. Ev stran ji te şerî hatiye gotin em dikarin wê stranê şerî pêşkêş bikin ew jî şerî ye ya xweşî ye ya îşê ye. Were dinyayê. Were dinyayê, dinyayê, dinyayê Were zemano ma tu xweş nabî. Şerekê giran meydanê war dêsa şawitî wa bi dare qêrîna giran meydanê war dêsa şawitî wa bi dare Were min ê der û bala xwe dayê selefekî salê gewdan û evda dirbê de hatî xare Were kulê tu bi kulmî bikevî mala kun sorba bê xelom Were ça gulek û bereka danî be bejn û bala Seîd Axa li berxê Elî Xan. Sêye de baş kê ye lega rastê birîndar e. Were dinyayê. Dinyayê, dinyayê, dinyayê. Were çima Elî Xan û Cebar Axa nayê Were dirba saxa dîre çima Elî Xan û Cebar Axa nayê Were dinyayê Şerekê gamê danî war dêsa şatî ser jêre Qêrîna gamê danî war dêsa şatî ser jêre Were qadê sê denga gazî dikî nade bira Were selefa sarê simko hat emînê çavşî sarê hilo vêre Were çawe Dirba saxa gulek û bereka danî be bej û bala kum sorba bê xelom Were stêyê peyarê pêşê xistin vêre Were dinyayê. Were dinyayê, dinyayê, dinyayê Were zemano ma tu xweş nabî. Babê. Ev stran jî tafê me û bijî kumsal babê xelo ji tafê hikmetê ve. Ev jî tafê tedî hezikê mirê me vene. Şer her du ew Seîd Axa dikuje. Ji heta derbas axa jî tê tedî kumsal ew ji tafê hikmetê ve ew ji wî dikuje. Nêvenga tedî ku Kurd û Yewî de şer çêbiye û stran serî şerê hatiye gotin, ser şerê Wardêsê hatiye gotin. Ay gidî lê lê gidî lê lê gidî lê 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 gidî lê lê Ay gidî lê lê gidî lê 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 Şemsî Xanê. Alem nasun xarî rebinê la Qur'anê Were piştî bejna bilind çavê reş û beleng miheram bi reşa guherî bi kalo kesrevanê. Axwenem nê sond xarî re beno la serê te ye. Ala zê qala zêra girê nadir binê la bejna xwe ye. Hala piştî bejna bilind çavê reş û bele dêmê sor gulî Ay mehra mal û mêra rebin û mal ay min tobe Hala min got ez ê nakî mêra ra li nakî mêra lê mal ay nakî mêra. Xwedê ez ê tirî viyanakî destam lo eva şêra Wala ez ê tiqore bergîhanakî destam lo eva kihêla. Wala zêna ke bi toroqa me xirab lo qesemê ra. Oy gidî lê lê gidî lê lê lo gidî lê lê Oy gidî lê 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 Şemsî Xanê. Tu zanî me ez zarokî bawer ke me ser seh kiriye. Hema me ser hatiye ne zanî bes hema te dî gotina wê ser evîndariyê ye. Wey hez ku zanan bîje ez piştî te jina nayîne ew jin bîje ez piştî te mêra nake. Ew jî te dî mane ser wê çêl bi me ez zarokî me ser seh kiriye wanî ev çend e zîdetir jî be ez nizanim belkî zîdetir jî bes me ev keçikayî me ev min ji band gewje seh kiriye. Ev çend tê bîra min, ew min çi gotiye ez dibêjim dîsê nexwe min gotî. Heyla delal heyla delal heyla delal Were bire çavê tê reşo mele gewrê ye Eloy çavê kevê Weyla gidî bavê pane min got ez dil nadim were sebra ava min ê dînê lê waloy rakêş xewê way. Xwezî ji xêra xwe dere bavê te deyndarê bavê min biya way. Ca min çengilê çavreşa xwe bigirta birevanda. Were sebra ava dila dînê lê weloş vegerewê Heylo dilal heylo dilal Were min got dîsa xema ava daye gewrê lê welo pêva derday. Dewra paşagê edaletê rabia ji Kurdistanê were sebra min ê dînê lê welo ji hemî erdan. Wele wekî jinê qenc û baş dikeve destekî te gemê xirab. Were sebra min e dînê lê wela bida berdan. Payîze payîze me derenge ye hawo. Way baba payîze me derenge Xwe talawanê ez ê yê. Ay sekenê roba çikane heycanê mala min ê yê. Way baba dûkenê mala xwe şabitî nemajo bar û denge Xwe min talawanê ez ê yê. Wala ez ê hingê terka bejna bine çavê reş û beley dike hay. Al heta vî xopanê gundaya Sesingê mavdara xwedê bigê zengar û zenge Xemi talanê ez ê yê. Herekola mîra bilind e ji xemigê dilê min û dereve ye hay Way baba serê a berfîne ye Xemi talanê ez ê yê. Hala sere û têle moy heycanê mala min e Way baba li min re çemkarê rengîn e Wala ez ê jor de xeber di pêşa koçeyê qoçî begiya hay Ax heycanê mala min e Way baba ez ji xwe re bigê cote keçi genî keçî ne Xemi talanê ez ê yê. Ez ji stranekê dîlanê de te digot ez ji şere bîje ev jî ez pêşkêş hekim. Yarê vezayo nexweşê yê min bavê ji zozana ya dost vezayo nexweşê yê min bavê ji zozana ya yar têba min çêkê yê Ji gulan û rêhana ya dostê ba min çêkeye Ji gulan û rêhana ya yar derdê heviyê Eke jana dê dana ya dost derdê heviyê Wekî jana dê dana ya. Yar ez o nexweşê min bavêje neqebê dost ez o nexweşê min bavêje neqebê Yar tirbaya min çêkê ji giyayê qesebê dost tirbaya min çêkê Ji giyayê qesebê û yar derdê heviyê weke jana kezebê doz derdê heviyê weke jana kezebê yar ez o nexweşê Min bavê ji zeviyê dost ez o nexweşiyê Min bavê ji zeviyê Yar têbaya min çêkeye Li ji berfa keviyê dost têbaya min çêkeye Li ber berfa keviyê.